Sala 2023 jî wekû her sal plan û bernamê xwe wekû çavdêriya bazirganî dadirêjîtin bo wan mangê li pêşiya me mayt sala 2023 de em ewa manga êke berev helkeftêt Adar û Newrozê dêçîn û dîsan manga pîroza Remezanê jî li pêşiya me ye. Adeten van helkeftêt Adar û Newrozê de heman dem de manga Remezanê bi karbirineka zor ser kelûpelê xwarinê çêdibî, ser şirîniya çêdibî, ser vexwarinê diyêt şerbet û ewane beqlava çêdibî, şirînahiya çêdibîtin. Bîte zor cara bo egerê hindê hem new'iyeteka xirab hindey cara erz bibîte ve nava bazarî de hem jî biha piçekê berz bibin. Me plan danane û me lîcanê pêwî jî danane bo kontrolkirina evî babetî hem kontrola biha bête kirin hem jî kualitiya bête kirin gel saziyê diyêt peywendîdar ku ew berhemê ji layê kargehêt me vet ête berhem înan astê bilindê mifayet xorakî da bît biha welatiyan layenê kêm metirsî nebî ser tenduristiya wana. Ew lîcanêt me li gorey plan û bernamê me danay bo 2023 dê di xizmeta prosa bazarkirinê û hawlatiyan û bazarê parêzgeha Duhokê da bin. Dênûke kar û çalakiyê rêveberiya çavdêriya bazirganî parêzgeha Duhokê gel bingehêt me çavdêrîkirinê li hemû qezayan bo cenabê hewe deyne xuyakirin bi data û hejmar. Li sinorê parêzgeha Duhokê rêveberiya çavdêriya parêzgeha Duhokê lîcanêt me kar û çalakiyêt wan derencamê kar û çalakiyêt wan û desteserkirina ewan kemiyatê expiry û ev kemiyata ne 40 çavdêriya bazirganiya Duhokê çi jî bingehê ser parêzgeha çavdêriya parêzgeha Duhokê ve. Ev demekî daye dema ev kemiyata ne ji layê me ve têne helgirtin êdî dumahîk wêstgehe ev kemiyata ne têne ji navbirin gel saziyêt ji navbirina expiry yan jî gilêşî. Eger çavdêriya bazirganî û saziyên diyêt peywendîdar ew lîcanêt me yê ser qaymeqamiyan ve yan saziyê diyêt çavdêrîkirina bazarî ev kemiyata ne helnegirina bazarî êdî take wêzgeh metbexêt xelkê ne ji ber hindê jî bi xweşhalî ve ew reqemê nûke em radgehînîn çavdêriya bazirganî tîmêt me yê çavdêrî bûne egerê hindê ku metbexê xelkê xalî bibin ji vî babetî û tenduristiya xelkê bête parastin. Lîcanêt me navxweyiya Duhokê ku girêdayî çavdêriya bazirganiya Duhokin 67 ten û 370 kîlo yê expiry mewadên cora û cor desteser kirine li sinorê senterê parêzgeha Duhokê. Sebaret ciwankariya wan madêt êne bikarînan kozmatîk bi şêweyekî giştî ev.